Bakur, bajarê Culemêrgê, navçeya Rûbarokê. Hey betaley kesî re ne bêyemaley Baran barî erşil nebî Buhar hatû gul venebî. Dîsa salek xweşî û nexweşî xwe ve hat derbas bû. Dîsa sala diçît sala têt xweştir dibît bo me. Çê dinya ke derd û kole rojek xweş e cara reş e. Sal salê digerit, salê borî minî te dilê me da. Her çi dema tê bîra me, axîn dikeve nav dilê me. Hemû gawan axînek tê dikeve gewya me naderkevît. Dewr zeman tê diçe hemiyê jî emrê me da tilgirît dibet. Wextê berê bo me dibe xizîne. Vê bernamê de em dê van xizînan bîr bînin. Sala 2024 ê jî hat derbas bû. Jiyan van deran gel biharê dest pê ket, gel zivistanê jî rawestît. Bihare bihare kavê xemilê Dixe cevsiya bedel mala bavê xwe da wê kemilê. Kar û barê biharê yê zû xelas bibît yek jî dawet in. Şahî û dîlanê wê derê nav gundan ber derin e. Jor da dawet nayne kirin. Ber vê çendê welatî lez û bez dawetê xwe yên mayîne diqetînin. Gel qewlê sir û berfê dawet rawestin. Em jî wê deverê dibine mêvanê wan dawetan yekê. Welhasilê kerîm jiyan dikeve nav malan. Em bixwazin nexwazin sohbetên berê dîsa çêdibin. Mamê Senar pêş de wextekê em hespand çûyn. Ev maşînane nebîn. Em çûyne Îranê, em çûyne Gewerê, me dewatî kir gundê Çewraxo. Em hespand çûyn mesela bila manê. Nike mesela nûke dê yek erebe dê tiştê bûkê bar ketin. Hingî hespekê dayînin, rexek nûkê bûkê bî, rexe jî sabatayê bî hinda tişt danane tê dal dal hespekê ken gotinê serspiya bûkê. Jinkekî extiyar dodana ser pişta û hespi. Êdî teşkîlat û cihêz û heme tiştê bûkê ev bû. Tu tê dike? Hemû ailekê. Ailekê, aileyê nûyîn bû, aileyê jî xwedê sabat bû. Hindê zêdetir nebû. Nûke tu yê tûtayekê, erebekê bar dikey tu yê neşê bibey. Îca berê xwedê dinya hindî paş dikewît, edetêt xirabtir derdikewin birewê senor. Şevê em do çîne wek gundin, nûyeka şevê ez bi xwe jî lawjebêj bîm yê dewatê wextekî ew e jî biraderê min yê lawja bû ene. Malekî em Meselen wextê em çûne wek gundin, me şiwa xwe dixwar, me çawa xwe dixwarewe, do piştê hingî do xirbîne odekê an do hewşekê an meselen eynebî di gowekê de. Me dawate dikir. Heta berê spêdê. Berê spêdê daçîn xwe dirêj key, nûyên keban neban da xwe dirêj key newêrê hay babo gazinde ye, hay lûme ye hey. Yanî ew çûne xenê mane lê mala bûkê de. Belê belê mane we li wê. Belê. Belê mane we. Yanî berê bi we dibû keyf, bimana meyanê kê ew. Ev şevê wextê em mayne we li wêrê ya meselan Mirovê mezin ku dimane wê rêzî spî wekî wê cimaetê, darûnêne odekê, darûnêne dîwanekê. Meselen eger şaîrek heba, stranbêjek heba, meselen neba jî dalalo mirovê rûnêne xwe rê muhibetekê, sohbetekê da heta direng şevê da we mijûl bin. Min sûndekê xwar bi telaqê jin berdanê heta mirim ez çi cara ji mêra egîda ra nayê me rawê A delê lê delê lê delê delê lê delê delê lê lê wayê. Belê bişar bi sê dengan kete gazî emo law were rayê were rayê. Eger tu neye rayê wezê qesra te ya jorî xira bikem, keme cihê ji başî bîn başiya tê da rûnê nexarê qehwê û çayê. Lawo wezê qesra navê xira bikem, ji keyfa dilê xwe ra bikeme cihê ez pê ji başî bîn başiya tê da rûnê bi xwendekayê. Ax lawo bi xwe cewikayê. Wezê qesra mezin wezê bi topê lê girê dem hewekî coxînekî ser payîzî ji keyfa dilê xwe re daine bayê. A delê lê delê lê delê lê delê lê delê lê li min ê. Nûke goyê xwe bide birêwê xwe pêş da meselan mentîqa me em dibêjin Katûney. Mentîqa Katûney. Em 5-6 gund bîn. Wextê dawatay çê biba çi îmkan nebî debî ew her sê çar gund xir xir bibane we. Heger hem malê du ji newa ban malê yek du heytin. Çi çare nebî. Du şewa, du roja hande cara sê roja dawat bî. Du roja bi Xwedê wextekê du roja sê roja pêş çûna bûkê de me dewat dikir. Em xer bûyîn me dewat dikir. Meselan heta çûn bûk tînan rojekê jî pişt bûkê şewa ku bûk data heta spêdê me dewat dikir. Roja paşê diçim me do belo. Ney bû ema keyf. Xwedê ji te razî bî keyf erê wela keyf. Xatir bixwaze ji bokê, bok diçe mala xelkê. Ca berbûk jin cahilê gund e kom bûne ber derê mala bûkê niha bêhneyekî têxenê bikin. Tabî taze hatine ewil malbata bûkê çayekî dene mêwanan. Dura piçekê sohbetê dikin. Zalam jî çoyne jor da bêhnekî têxenê dest pê bikin. Yanî dawet Her wisa êdî dest pê diket. Îro xenê ye, sibê jî tê biben bûkê. Xem temaşe bikin dawetiyê lê ye, xenê lê ye, çawa ne. Ser xêrê bît. Pîroz mimbarek bî dawet we. Çawan çî dawet we? Ser xêrê bît. Tu çiya zawayê an bûkê? Ez jin mama bûkê me. Ya bûkê? Belê. Ser xêrê bî tu. Xwedî ser razî bî selam. Niha hûn xemgîn in an ne? Mal aliyê bûkê piçekî xemgîn in. Ema berê bû niha lî ne. Belê erê wala. Xwedî ser razî bî inşallah. Gelek xêr bî. Ê baş e pîroz Dilekî mimbarek xweş e. bî. Xwedî ser razî bî selamet bî inşallah. Milekî xweş e tu dibêjî? Erê wala dilekî xweş e şikur elhemdulillah. Em dê dil yek kijê dixwe nakin. Kijên me bi dilê xwe ne. Em dê diliya wan nakin ku ri kijê dixwe. Bes cihêlê niha dilê xwe şî dike ema we zamanê we de nebû ne. Zamanê me de ew nebû. Zamanê me xurtî bû. Erê wala. Mesela tu? Wala ez ji xurtî bûm. Ez li geverê înay. Tu geverê înanê lê ye. Ez ya xalana me. Oo a dotmama min derke. Belê bi xêr bîm ser çawa. Ê baş e çon e duatî lê ye xweş anî milê geverê kî ji xweş e? Xwedê yê îre baştir in. Yê milê geverê gelek nû dane. Nû de ne? He reşbelek e erê wala. Lê reşbelek ne? Na wala lê re. Belek reş e. Na wala lê re xweş e. Xenê bînin teştikin, xenê bînin teştikin, bînin destê bokêkin, bînin destê bokêkin. Ülke xeniya kiçko te? Belê. Tu çi dibêjin? Wala ma dê çi bêjin? Keçike dê yekî heketin. Bes tu ji kiçik bî tu hatiye ew Erê wala ew işte bê biçik. Ha çend kiçik te dana şû? Eve çar. Maşallah. Erê wala ev çar. Sê kur kişmê te êşta jinyan neyne. Erê. Xizmê baş in. Erê baş in xwe dişte razî bî. Se we dil dad mane? Belê. Erê. De baş e se xêrê bî. Xwe dişte razî bî. Me li Hewlêrê rayt hatin. Li Hewlêrê hatine? Ez bi xwe a. Gelek xêr hatiye. Ser çawa hatiye. Dawetê Hewlêrê jî wekû lêre xweş in. Êd me gelek xweş. Îve met'eman dan. Bernamê te xirad bînim. Ne Kurdistan 24 ve. A. Se xêrê bî Xwedê mibarekiyê bidetin. Ez ji dodmama zaway me. Xwedê mibarekiyê û keyxweşiyê bide înşallah. Amîn înşallah. Pêkve pîr bin. Xêr bin. Çi dibêje bûbûk zawa? Pêkve pîr bin înşallah. Hema tenê pîr bin. Ama niye? Pîr kal dilê xweş. Ka tu çi dibêje? İnşallah de pêkve pîr bin. Bi xwe lawê min ve pîroz bitin. Tu çi yê bûkê? Ez pismamê bûkê me. Pismamê? Belê. Maşallah emrê te çend e? Dehe. Belê. Ema te dotmama te biben tu çi dibêje? Wala ez dibêje pîroz bitin. Pîroz bitin. Belê. Ê baş e. Ka tu çi bêje? Ev ez hestiyam îrem ez hestiyam em kîja xwe rehetî ben hota xweş gele bu gelek cemaetê xira dilê wan xweş ken dawatê ken dawateka xweş pîroz bîtin. Ka navê te çi ye? Azra. Asa tu çiya zawayî an bûkê? Babê min pis pismamê zawa ye. Ha, maşallah tu gelek aqil e ha. Zawa pismamê daka min e, zawa bîte pisxalê min îca daweta wan sexêrê bîtin. Hey boka me ya delale ye lê bokê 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 boka me ya delale ye lê bokê. Belê merhaba. Merhaba. Ana xizmet taze ne? Ka navê te bixêr? Tahsin. Tu çi yê bûkê? Ez bavê me. Bavê bûkê. Belê. Ser xêrê bî mamê Tahsin. Teşekkür ederim. Xuda nam inşallah. Hin xêrat serê me ser çawa gere xêrat. Xizm xizmet taze ye. Erê wala. Çi dibêjî bo xizmet xwe taze? Xwedê baş e xirab niye. Normal e adetî se mesela tu bî tobin. Yani nihayet yê ku tu razî bûne. Belê belê erê wala. Ona şehada wan çawan lê kebî tu heme te li yek biken û nexweşî çênebîtin navbeyna wan de. Yê ku dişyar bin. Yê ku dişyar bin. Erê wala. Belê. Kam te binasin? Ez ezber, babê zawayê me. Ser serê matin, ser çawa min, gelek xêr hatin. Xizm xizmet taze ye. Maşallah baş e, Xwedê ji we razî be inşallah. Nav xwe zêde ne. Yani tu çi dibêjî bo xizmê xwe yê taze? Ez walla ez lê memnûn im. Elhamdülillah. Pê xweşhal im ku bê xizmê min. Zor baş im, em baş inşallah Xweda hez ket. Tu bo zawa bûkê çi dibêjî? İnşallah heta saxir xêr xweş dem inşallah. Roja xweş inşallah ya nexweş ew wekî ya rû inşallah. Peki niha jî mesela wekû berê wextê mala zawa tê te mala bûkê aloziyan dele pêşiyê an ne? Nexêr. Me zaten me tiştê de ku em şê mesela em tişt ji ew şêrê ne we nek aşkira key. Mesela malê dadê het hemû tiştê de bît ama lazim niye der der bîx. Ma tî mal de bîn te we. Na wala. Carî ev kiçka te tibe kiçka camê te bîte kiçka te fer. Belê ferq ferq te kiçka min e. Eş kurê min kurê hesaba ew kiçka min hesaba ferq ferq kiçka min kiçka we niye zaten. Em pê xweşhalî ku bê xizmên me. Xwedê ji hemiya razî bî inşallah. Mala wan awa. Spasa hemiya dikem. Hin ser serê wan ser çawa gelek xêr hatin. Pîroz mübarek. Xwedê ji we razî bî gelek memnûn. Spasa we dikem. Xwedê ji ku razî inşallah. Serê gelê temaşenan çend cindî tîne ziman bere Xwedê babê bûkê babê zawa bêjin ew kiç jî kur jî yê me her dikane. Ne tenê yê yekê ye. Ew şiyarı ew fikrê biya em hemû bene sere. Çünkü wextê mirov kiçkekê tînît her çend kiçkekê ya bîhanekî binî jî hete bîte kiçka mirov. Vê manê ew mane bîte da biçî. A lê jî cemaeto zalaman jî hatiye dîsa hem gelê sohbet ye hem rûşna xwe behsa tê duatê bikin. Lêre adetê lêre çon em hez kin biçin gel mezinekî baxin biçek. Selamu aleyküm. Mam merhaba. Tu baş inşallah. Elhamdülillah havuz. Navê te bixêr? Hacı Xurşîd. Hacı tu baş inşallah. Elhamdülillah şükür be Xudê. Ne bêjin mezinê duatê tiye. Xudê mezinê dawetê ez bîne muxtara ev işê naxût. Ne ne respi mühim in. Dê kerem ke. Belê. Bêje. Ca niha îro hûn hatine xenê, hûn ê rûniştine, ka hûn ê çi bikin? Wela em dê meniya de xenê bikin yeka Xwedê hez diket. Ca gorek adetî ye hûn çawa misadê dixwazin, çi dibêjin? Em? Em misadê dixwazin berê xwe li bavê bûkê dehî verin xeniya xwe bikin. Rûra sibê jî dehîn bûka xwe beyn. Belê. Berê ji hev hebû? Berê ji hev hebû belê belê. Dara dewara bû me'lum e, rêk nebûn, cada nebûn, xerîbî bû, nûgeh xoş bû. Ama berê pêş de we qasid rê dike ne? Ew qasid rê dike, qasid koçe bê xwe anda kutin, anda tavê helînin, anda xerîb dikin ende ca. Mamo tu çi ca bû qasid? Erê wila ez bûye qasid. Çi hate serê te? Xwedê hate serê berê xwedê ez girtim du sê du zerkêt ew serê min da kirin. Daweta kê da tu bû qasid? Xwedê hey daweteke bû keke min bû. Erê wala. Yani tu girtin te. A a a. Min hesab ku ez min ku dike me mala ba babî bikê diya kiran û beçî dana me ez qurtan nebûm. Xanû du qat ber min pê xwe dana ser derecê min de her jor da la du zerkewin min da kirin. Ter kirin. Erê wala ter kirin. Pe çan paşa te cilkê xwe vegihorî ma. Wala cilkê bo min an gorin min degîş kirin bi xwe. Îdê rûniştîn melûme heta dereng şev. Wala ro paşa dawa du me rahat. Lê çavê reşa qelem girin lê devilê wê teşekirin lê mala bavê te bi şewtê te şaqil serê min da kirin. Lê mala bavê te bi şewtê te şaqil serê min da kirin. Ez dîn kirim, ez dîn kirim, lê zalimê ez dîn kirim. Ona berê dawet piçekî zehmet bûn. Şert şûrtê wê gelay bûn. Mala bûkê gelek tiştê cida dixwastin. An hindek ca nehdeh ca çûn kiçik dixwastin heta dan. Hindek erê û hindek xwe îzah têxistin nedidan. Ê babo tu çima nade? Got wele em naden. Pirsa an za kê dike? Me newên niza çawa ne qîzik jî serî dibêje Mala bavê zewa were me bixwazin, me bi xwe dîtiye. Belê, belê. Were me bixwazin, me mirov berhev kirin çûn digot nê. Wala got em naden. Dîsa em gêrî diçûn. Carek, du car, sê car heta Xwedê kir dîsa Xwedê kir me bir. Îca wiha eziyet çêdibîn ku berî em çûne dîwanê ku Hecî Îsayê emir kirê gote em çûn rûniştin me sohbet ke. Em get rûniştin. Xwedanê malê mala bavê bûkê. Belê. Ka were we gîskê me aniye, gîskê me bidene me. Yanî gel siran û kelama ha. Ha got ka were yalla gîskê me bide. Îca mecbûr bî ew ê siranbêj bo, kelamgotin bo ya tê bû Yanî hingî mala bavê bûkê mesela çi gotiba we mala bavê ziha dikir. Belê belê. Belê îca digot ka were ka we gîskê me aniye, gîskê me biden dê. Yanî digel siran û kelama ha. Ha. Erê ha îca ewana heq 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 in yanî bijî ka gîskê me de gîskê me bide. Îca xulam Ama hûn baş hatine ha hûn baş hatine maşallah hemû dengbêj ji bi gotin. Em baş hatine. We gîske baş îno. Rodê rabe silê xoşmêro silê siviko silê çapiko silê egîdo silê. Ewro wezê li kora bi şêriyê bêmo konê pîre fer'oy daye we li kora bi şêriyê panê li girê. Belê çi bike mê xwedê xirab ketin mala îskanê zor û di hêwar da 1700 siwarê sîdikan ez nisa qêrî dan û ha neserê li min delê lê delê lê delê delo lo deloy. Belê heyfa me girtine kuştina egîdan xweşmêran ê. Yanî xizmanî tê de çi me'nê bûe? Wallah xizmanî wekî xînekê têk hev dibîtin bîna aylek hesabek. Çunku xînê goştê însanê dikevîte navê. Ku mirov xizmatî gelek kir bîte aylek hesab. Hema dibine aylek. Belê. Ew e ya wallah. Yekîtiya we çawa ne hûn gel yên he ku berê an ne? Elhamdulillah şukir bo Xwedê em di gelek dayîne wekî berê harikariya ku du dikin. Ev davata kebît ez horekorî dikem, min davata bî ev horekorî. Yanî muxtarlık olarak heme eynî ne, heme horekorî wekû du dikin. Elhamdülillah şukur. Noke pêş de Redîn spî diyar bî, mezin diyar bî, kiçke diyar bî. Noke çi mezin diyar nînin, çi kiçke diyar nînin. Meclisê de pêş de eke çûna davata, Mine Hecî Îsayî got, pêş ku çûna davata, eke Redîn spiyek mecliseke rûnişt ba xwarê, Axutin ya wir dîn spî bî. Genca hemiya guhê xwe dawê. Hemiya guhê xwe dawê. Noke tu hera meclisekî birûnî xwarê, ridîn spîyê tê de. Ema tu hû berê xwe bide genca xirê bi têlefînê wene guhê xwe nadenî ka ridîn spî çi dibêjît ku eqlekê bi xwe lê wergirin. Yanî ew tişte name de zorê bî. Delêl delêlê deloloy. Xwedê momê senor ez zêre çûm çûme Îranê. Zistan bî befr lêra min bî. Gundekê dibêjinê Helecê gel hinde Îraniya ez çûm. Mala bavê min li gundekê gundê Bêras Bêlwer dibî. Wila ez jî rabûm ket me biniyê behiyê qaçaxî bî. Ez qaçaxî çûm. Wila wextê ez qaçaxî çûm çûm gundekê dibêjinê Şeqlawa Serê. Dostek min lêrê bî wila ez çûme wer dim gotî çiwekê xwe me hêwar ye. Hindî min kir gola naçe dê lêre be. Bû naçim got xwedê tu ew şev mêwanê min e. Ta te êre giya dirût gel me, me tirpan gelê dikêşa. A rastî navê Seîd bû. Hindî min kir gola naç. Min dît direng pişt tu şî û ça hetê ka nu tê çûn biye xilwe ya wan. Bi curekî gotê bira xêr e engo. Got bira welahî rastî tê dibêjine min were dawat e. Îca ez jî dibêjim me mêwanê her. Min got bira rabe xwedê ez mandî me edê nû tu here. Got welleh got ez te nahêlim. Min kir bira ki ez bir me na dawatê. Te ji hez dikir? Ne min şerm dikir. Min wi gunde çi kes nedinasî. Xwedê zanî. Kî ji gund bî? Şexlewa. Ah belê. Min kes ned min nasî Îbrahîm hebî rehma Xwedayê lê bît. Ez bo birayê xwe bêjim Mihemed hebî Mihemedê Osman e. Çend kes hebî min nasîn belê tamî gundekê çel pênca mal mirov jî biyanî nada ibey genc cahil meselen min şerm kirewe. Wala ez birim. Goweke baweriya te bîtim 20 metran dirêj e. Cergebezeke jin û mêran tê de girtiye. Tozeke. Îcankî çira to re bîne do kiz gonnê. Bêhna peynîye. A bêhna peynîye toza Xwedê zanî tê. Qiyamet e. Wala ez çûm ser kursiyekê rûnişt me xwe rê du sê extiyarê to jiyanê yê nav sale lalim rûniştin. Ez ê guhê xwe ser de digirim lawjebêjî wan lawjebêj niye. A dawat dawat e lawjebêj lawjebêj niye. Xwezim min digot min êre şerm nekiriba we di wê dawatê de min lawje gotiban. Ez bi xwe dibêjime xwe. A ema zî şermê dikeme we. Navê kurkê Mehmûd bû. Tu nebije carekê li dawatê ez ê dîte. Ez ê nasî Xwedê zanî. Wilo min dî carekê wate bedifno min. Û min wê te Îsa niye? Min gotê belê. Û ma tu yê Xosrowanî ne? Min gotê belê. Kuro gotê qolim malan got ene bi. Got şaîr ewe ye hêwariyek xwe re xwe kir kire got ewe şaîr ewe lawje bêje ha. Erê got raba bê te. Walla bira hindî min gotê ez çi nizanim. Got em raba bira. Xwedê du kete şev du kete roj ez bi gundima me feqet dawat min lawjeyê digot.